Îro li ser navê gelê Tirbespiyê û hemî gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û Rojava ku daketiye qadan û kolanan û êrîşê dewleta Tirk şermezar dike, em ji vê minberê dibakin dewleta Tirk ku ev zêdetir ji mih û nîvekê Hêrîşên xwe li ser Herêmê Parastina Mîdya û hemî Herêmê Kurdistanê zêdetir û dijwar dike. Êdî ev dewlet tehemûliya wê ji serkeftina gelê Kurd re nemaya. Berî wê di Zapê.